Belê bîneran helbete li gor çavdêran neve rewşekê metirsîdar e. Ji bîra we ye li 2022 piştî ku Dadgeha Federal ya Iraqê bêguman girêbestên di biyavê wizeyên Herêma Kurdistanê bi neyasaya hesibandî êdî li wî demê heta niha nav bi nav êriş bi ser jêrxana wize li Herêma Kurdistanê tê kirin bi taybetî jî kêlgeha Xazê ya Kormor ku berdame fêrişe dubare dibin û tewqîtên vê êrişê ku dubare dibin gelo çawa ye? Mêvanekê me hêja ye birêz Diktor Newzat Têtîtî şirovekarê siyasî mamostayê zanîngehê li Dûkê digel me. Diktor dema te baş be. Helbete te karvedan guhdarî kir ez barim heta baregehê Barzanî dibêje ku berdewam Îraq di çarçoveyê van êrişan de lîjnan pêk tîna mucameleyê de ke gavên cidî naavêje. Gelo tu dibînî vê carê Îraq bi cidîye di çarçovê heta beyannama şanderê Emrîka bo Îraqê ku gavên cidî pavêje? Belê dubare zor spas. Bêguman ev e cara yekê nîne ku hêriş hêrişê dikene ser jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê û ser çayên wizê. Em zanîn ke li 2022 heta na ziyatir li ne hêrişên mûşekî dronî kirine ser gilgey Kormoro ve hing zanî jî li manga 6 û 7 hêrişeka mezin kire ser bingehê wizê Herêma Kurdistanê. Serçavên Wizarê ma Kurdistanê. Kewate em şên bêjim şiweyekî giştî ev hêrişe yekê ji xalên here giring têkdana jêrxana aboriya wizê Herêma Kurdistanê ye. Wa lawazkirina pêgeh Herêma Kurdistanê ye çi li ser astê navxwe we çi li ser astê derve hemû ew projeyên ke wizê Herêma Kurdistanê serçavê neftê gazê ve girêdayî bi taybetî jî ew projeyê ronakî ke behs lê tê kirin dê şêtin 24 saeta gere bide te hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Ev e xala yekê. Xala doyê jî dîsan ez şên bêjim Ev hêrişe rastewxwe ez şên bêjim rastewxwe layê Sipayê Qudsê Îranê we bi rêka grûpên milîşyayên Şîe beşek ji weke zor nêzîkî Îranê hatiye encamdan û mebesta wî jî ew ye ke ew ecinde û siyaseta Îranê heyt Iraqê de cîbecê bikin ke nevê ne Herêma Kurdistanê we ne Iraqê ji nahiya enerjî bi taybetî ji nahiya gazê serbixwe bît îtimadê ser xwe biket çimku dê bîte bedîlek bi awên dîtir. Xaleka dîtirî ji dîtina min kargerî hebî li ser vê hêrişê, ew nakokiyên navxweyên Herêma Kurdistanê ne. Bi dîtina min ev hêrişa li ser Kormor hate kirin pêwendî bi du xala ve heye. Prosa pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê em dizanî îhtimala behsê hindê hate kirin îhtimala hewlek hebîtî ji aliyê partî ke hikûmeteka zorîne dirust bibît herêmê îhtimala yeketî tê de nebî. Bi dîtina min yan ev hêrişe Bo hindê ye nakokiyên nîvbera partî û yekitî zêdetir bibin, lêktirazana zîyatir nav Herêma Kurdistanê dirust bibît. Yanî ji peyameka sora Îranê grûpên mîlîşyayî ye, nek tenya pêkînana hikûmeta Iraqê hêla sora bi awan divê bi dilê wan bît, Herêma Kurdistanê jî pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê jî divê bi şêweyekî bî bi dilê Îranê grûpên mîlîşyayî bît. Li ber em ev hemû faktere bi rastî jî bi taybet vê tewqîtê de nezera min kargeriya zor a heye li ser vê hêrişa dronî ya xwe mûşekî kire ser Kormor û Dî namije ve dua hêriş nabît. We sebaret wê pisyarî ji ke aya dê duan hêrişî bît ya xwe dê hikûmeta Iraqê çi rêgir dê girt te ber. Dî namin hikûmeta Iraqê neşêtin hîç mîkanîzmekê kongretî bigirî te ber bayên wan hêrişa rawestînî li ber ewey ne serwerî destê hikûmeta Iraqê de ne şê siyada xwe parêzît wek grûpên mîlîşyayî li dervey Desthilata hikûmeta Iraqê kar û siyaseta xwe dikin û jêr kargera ecindeyeka derekî dane. Li ber endê hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî desthilat nîne li ser endê van grûpa kontrol ketin. Kewate, îhtimala pisyara cinabê te yan hewelatiyên ew e bît ke rêge çi ye bo eway rê li van hêrişên terorîstî bête girtin. Rêge ew e bi rastî jî Herêma Kurdistanê li gel Emrîka û li gel hikûmeta Iraqê hewl bidin sîstemekê mûşekî yan dije dronî li Herêma Kurdistanê danin. Ew e îcraatên zor Belê belê doktor helbeta vê jî pêşhatekê giring e te bersiva yek du sê pirsên min cewab da em ê vê jî bikin. Heta serokê hikûmeta herêmê jî duh di beyanamekê de daxwaz ji Emrîka û hevpeymaniya nêvdewletî heta civaka nêvdewletî kir ku sîstemê dije asmanî bidene Herêma Kurdistanê da ku jêrxana xwe ya sivîl ya wizê biparêze. Tu zanî jî bara pitirê ew kompanyên weberanînê di biya vê wizeyê de dikin Li Herêma Kurdistanê kompaniyên Emrîkî ne bi wê ewa kormorcî be. Kewata ev e bi xwe, taşan pêşhateke. Û eger te dît bît, Marek Savaya ji beyanameke tund belav kir. Dibêje, ew grûpên çekdarên derveyî yasayî ku ecinda welateke herêmî cêbêcê dikin, ev hêriş encam daye. Bêguman yekî ji wan fakterên dîtir ke. Şêtin yanî kargerî zor ser van hawa kêşewî te kama je pê kir. Herêma Kurdistanê yekî ji wan hewlên ke pêwîst e bête dan wext pêwîst e nahiya siyasî û dîplomasî hewleka çir bide çi ser astê berpirsên Emrîkî kongresê ew ne ke sîstemekê dije mûşekî we ya xwe dronî li Herêma Kurdistanê cêgîr bît. Bi taybetî ji wek me amaje pê kir li ser heta yanî tenya ev hêriş niye li ser heqla Kormor. Êwa dizanim manga 6 û 7 hêrişeka sertaserî kire ser Herêma Kurdistanê ser hemû serçavên wê zê li Herêma Kurdistanê ev sal e. Li ber hindê zor giring e Herêma Kurdistanê bi taybetî ji gel hewbeşên xwe wel gelê Amerîka bi rastî jî sîstemekî dişe mûşekî zor zor giring e yê dronî li Herêma Kurdistanê li wan navçe dabîn bişêtin. Yanî ev rêkeka zor giring e bayî bişêtin serçavên wê zên xwe Herêma Kurdistanê biparêzît. Û hemahengî li gel hikûmeta Bexda bela me ku me amaje pê kir bi rastî jî hikûmeta Bexda ne şêt lêpirsînê li wan grûpên çekdar biketin û ne şêt kontrola wan grûpên çekdar biketin wek ku me amaje pê kir komela grûpên çekdar ên dervê desthilata Iraqê hatin û çûnê dikin. We bêgumanî salwîstê Amerîka nahiya siyasî dîplomasî giring e belam hengawên praktîkî dibên. Rast e ew peyama Mark Savayeş belav kir peyameka zor zor giring e ke behsên dê dike Herêma Kurdistanê Herêmeka Kurdistanî ya bihêz divê çarçeweyê Iraqê de û li heman dem de jî behsê hindê diket divê peywendiyên herêmê û Bexda bihêz bin û pêk ve rûberûyî van grûpên terorîstî bin. Belam dîsan wek ku me amaje pê kir nahiya nahiya emelî me pêwîstî pêndê heye ke bi rastî Amerîka zîyatir rûberûberî van grûşa bibîtin bi taybetî ji ta ke rê min wek ku me amaje pê kir yan sîstemê mûşekî ye yan nahiya serbazî bi rastî jî Amerîka debîtin siyaseta stratejiyeta serbazî li Iraqê di ser rastên van grûpa tundtir biketin yan mûşêtin Belê tu nabînî diktor di çarçoveyê destnîşankirina şandereke taybet ya Amerîka bo Iraqê, Marik Savaya ku ew bi cidiyê serweriya Iraqê vegere, taybetî li jêr hejmûna welateke eqlîmî de. Tu dibînî gelo wê serdemekê cudatir be, wê hewl bête dan ev grûpe bêne lixavkirin, bêne sinûrdarkirin? Xwe siyaseta îdara Trump cenabê ew zanî siyaseteka zor zor cewaz e kewate maximum pressure campaign hem dijî Îranê hem grûpên milîşyayî we te radeyekî zor ji ewîr bênê bereyî miqame em dizanî niha ser astê navçeyê lawaz bûne wek guran kariyên mezin rû dane. Çaverê tê teykirin ke siyaseta Amerîka li Iraqê jî bi hewan rengî bît belam heta êsta wayê em dibînîn bi rastî li wê astê pêwîst nîye ke siyaseta dike Trump behs lê diketin. Rast e wek ku me amaje pê kir ser astê lêdwana, statementa, siyaseteka zor tund de hey û hemû berpirsên Emrîkî we Mark Savage digel de behsên lê dikin dê hemû hewlekê dem bi rûberûbûna hejmûna evan grûpên milîşyayî û hilweşandina van grûpên milîşyayî yan dê kar kin bi awayî hikûmeta Iraqê hikûmeteka serbixwe bî desthilata xwe hebî ser axa xwe û eger rêke neden komela grûpên milîşyayî terorîstî bi keyfa xwe mûşeka bigirine wan hêza wan kesa kem neyarê xwe dizanin. Belam bi rastî jî ser astê emelî heta niha tiştekî we diyar nîne. Li ber jî bi rastî jî pêwîst e ku şarên herêmê ziyattir bibin û heta ji desthilata Bexda jî bo ay bişên Amerîka ziyattir bête nav hawkêşên siyasî û bi taybetî ji wek ku me amaje pê kir. Ev vê arîşê tenya bi şiyên rêka serbazî îlac dikin. Rêka serbazî ji ew e yan hêrişên kuje bikene ser Van grûpên milîşyayî yanî ji sîstemekê mûşekî mezin bi Herêma Kurdistanê bête dabînin. Ji bîra me neçitin. Yanî ew grûp ew milî ew guşarên Amerîka jî kir li ser van grûpên milîşyayî danana wan ser lîstên terorîstî û ew guşarên têne kirin bayî çekê wan bête hilweşandin ya xwe bên hilweşandin ya xwe ew yasa ça Parlemanê Amerîka rê gelê girtin. Bi rastî ev jî kargeriya heye li ser van van hêrişên ke ev grûpên milîşyayî dikene ser Herêma Kurdistanê. Belê Diktor helbeta me behsê jêrxana wizê bikîn. Tu zanî yekê ji girîngiya pêgehê her welatekê hebûna jêrxanekê wizê yê baş e. Li Herêma Kurdistanê ke em behsê Kormor bikîn. Kormor ku yekê ji girîngtirîn îhtiyatên gaza siruştî ye ser astê cîhanê. Êdî tu zanî jî niha bi taybetî gaz di warê jeopolotîk de heta di warê guhartina bêguman nexşeya wizeya cîhanê çiqas pêgehekê xwe yê girîng heye. Û samanê siruştî samanekî nîştîmanî ye. Heta di çarçovê propagandayên hilbijartinan navê Kormor gelek tata înan. Em ê quflayê girîn, em ê berdin, em ê nizam çilê bikeyn. Ji bilî hesasiyeta Îranê ku bêguman gaza siruştî Iraqê li Îranê hawerde dikir, Emerîka ew molet bi nû nekireve. Kewata gel û ta çend giring e bi awayekî eqlanî û mantiqî di çarçoveyeke pirseke nîştîmanî teamid gel vê pirsê bête kirin. Nek weke keresteyekî propagandan. Êdî berê xwe bike sosyal medyayê çawa serinc ser wî xelkê heye ku ew propaganda dikirin. Bêguman ew xaleka zor zor giring e bi taybetî ji mesela gaza Kormor ya xwe ew heqlên gazê kelwêrê hene bi rastî jî nek bi herêma Kurdistanê bo Iraqê jî zor zor giring û stratejî ne tenanet ew hêrişa. Kiriye ser vê helqên yanî kormo astê gazê jî ser astê nîvdalatê jî da bezandiye. Li ber hindê bêguman zor giring e bi nisbet Herêma Kurdistanê ke bi rastî jî hem sekterê wizê wek ku me amaje bike yê neftê û hem yê gazê zor giring e bo Herêma Kurdistanê bo awê bibîte fakterek karger, ekterekî karger çi ser astê Iraqê we çi ser astê nêvdewletî we pêgehekî giring hebît û we vê faktere bi kar bînît bo bihêzkirina pêgeha Herêma Kurdistanê, bo bihêzkirina jêrxana aborê Kurdistanê. Bi rastî jî Naçêbîtin we hîç rêge pêdraw nîye, hêzek yaxud hîç layenek bi proje yaxud van serçawên wizêyan Herêma Kurdistanê wekû kartekê guşarê dizî layenekî siyasî bi kar bînî. Bi taybetî jî cenabê te amaje pê kir. Bêguman me zor lêdwan dîtin ke behsên dê dikir eger hikûmetek durist nebîtin, dilê me nebît, em ê xazê li ser beşekê Herêma Kurdistanê da bibirîn. Kewate bi rastî jî ev Dirûşme kargeriya heye eger xweş ewe nebî bes tesîra ser pêgê herême heye tesîra ser hindê heye ke tiradayekê zorê ji kompanî neşên bêne herêma Kurdistanê yan xwe bi dilê xwe învestmênt tê bikin. Li ber hindê jî berastî jî zor giring e çarçêweyekî neteweyî de çarçêweyekê nîştîmanî de çarçêweyê parastina kiyanê herêma Kurdistanê û ji parastin û bihêzkirina jêrxana aborî herêma Kurdistanê muamele gel bi serçavên wezêl herêma Kurdistanê bête kirin we ne nekevîte çarçovê hîç reklamekê yan xwe propagandayekê yan xwe hîç meseleyeka hîzbî siyasî çika meseleyeka netewî ye meseleyeka nîştîmanî ye pêwendî berjewendî hîzbî ve niye. Belê. Doktor, helbete tu zanî jî ke bûyere hemû demên dema çê dibin, taybetî êrişên bo ser Kormor. Rewşa henûke Herêma Kurdistanê di qonaxeke dijwar de ye û taybetî jî digel Iraqê jî. Niha Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî di serûbendê pêkînana du hikûmetan de ne, hema herêmê hema Iraqê. Û nakokiyên navxwe du hêzên bi bandor bêguman heye. Kewata gelo ta çend giring e bi ya te aliyên siyasiyên bi bandor vê bi derfet werbigirin. Ku ew hêriş hatiye kirin li gor hemû tewequatan, hemû çavdêran tu jî digelbî hêriş e bû ser Herêma Kurdistanê li bêguman Xaneqîn bigire heta digihe Zaxo. Kewata me ta çend derfeteke aliyên siyasiyên Kurdistanê xwe rêk bêxin. Xwe rêk bêxin gotareke hevbeşê wan hebî bi taybetî çawatiya îdarekirina vê rewşa ku heye. Bi rastî zor giring e wek ku min amaje ji pê kir lewane ye. Lewane yekê li hokarên vê êrişê bû ziyatır lêk dabiran û lêk tirazan bîtin nîvbera li hêzên siyasî li Herêma Kurdistanê. Bo ay siyaseteke hevbeş nebû, stratejiyeteke hevbeş nebîtin çi li ser astê Iraqê we çi li ser astê Herêma Kurdistanê. Hîn zane vê gavê çarçeweya hemahengî Şîa taradeyekê zor û seqfeyekê dirust kire bo awayî bergiyê li mafên pêkhata Şîe bikin. We çarçewe we hêzên Sunnî jî encûmenekê dirust kire, encûmenê siyasî nîştîmanî ke dîfaê ya xwedbergiyê li pêkhata Sunne dike. Di vê çarçewe de mixabinî ve take hêz yan take pêkhate neşiyaye siyaseteka beş hebîtin, siyaseteka yekgirtî hebîtin we yekgirtî bîtin ser astê Bexda. Herêma Kurdistanê û hêzên siyasî ne bi rastî jî li ber hindê zor giring e bo Herêma Kurdistanê, bo hêzên siyasî be taybet Eger nakokiyên hîzbî jî hebin, belam se meselên siyasî, se meselên stratejî, se meselên netewî, se mafên destûriyên Herêma Kurdistanê li ser astê Bexda û li ser astê Herêma Kurdistanê yekgirtî bin, yekhêz bin, bi rastî jî ev e û yanî tenanet şên bêjin yanî bibîte fakterek bo ziyattir pêzkirina yekgirtiya Herêma Kurdistanê ser astê Iraq Herêma Kurdistanê. Belam mixabin yanî bi rastî jî heta niha em vê çendê nabînin. Belê birêz Doktor Newzad Hetîtî, şirovekarê siyasî û mamostayê zanîngehê li Duhokê. Gelek spas Doktor.